Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana îro ji we re wek zemanê berê çîrokekî bêjim. Vê çîrokê de pir hîkmet tê de heye, pir ders ji be ji bo me temamî însana tê de heye. Paşê jî ez ê tiştê dinê di heqê çîrokê de, di heqê me de em çi bikin ez ê bêjim. Dibe di zemanekî de li gundekî zilamekî û pîrekekî hebûne, her du pir feqîr bûne. Xanîkê wan ê xirbende hebûye, zivistanê dirov kiriye, rutûbet bûye û havînê jî nexweş bûye werhasil hema hema li xerabûnê bûye xaniyê wan û îmkan jî tune ku xaniyê xwe çêkin, yekî nû lêkin filan bêvan. Û gundî wan re îdare dikin, xwarina didin wan, tişt mişta didin wan filan. Îca mêrik dehfkî wê hene, nêçîrvan e, carna ji xwe re diçe dehfkê xwe li erda datîne, kew mew dikevine ke ji xwe re tîne axirê pê pişkî goşt dixwe. Wî awayî jî dike ji xwe re. Îca rokî dîsa diçe. Diçe dehfkê xwe datîne, heta êvarê disekine, heta êvarê disekine kewkî dikeve. Kêfa wî tê baz de diçe kewê xwe dehfkê derdixe. Çîrok e destê de heye divê kew xeber dide. Kew xeber dide, kew dibê min nekuje, min serjê neke. Ez sinda ez kew nînim. Ez tişkî dim e, ez îro bûme kew. Îhtiyacê we çi hebe ji min re bêjin, ez ê daxwazê we îhtiyacê we bixedînim, min serjê neke min berd. Ez kurê mîrê cina me dibêje. Ê dibê baş e, mêrik wî kewî berd. A dibê, dibikew dibê gava ku eger îhtiyacîka te çêbû a were vê mewqiyê cî min van dera ye. Gazî ke bê kew kew gazî ke wê dengê te were min, ez ê werim, ez ê bêjim ka îhtiyacê we çi ye, ez ê îhtiyacê we bibim serî. Dibê baş e kew berd. Ev ya tê malê pîreka wî rebenê çavê têr û tirû dike belkî anîbe dibê te tişkê nan dibe dibe teqîr û qeçkî ne dibe wela bi rastî min kewkî girt min wî berda. Çima te berda dibê? Wela dibê kew wiha wiha ji min re got min wî berda ê dû de baş e. Êvarê dikevin nav ciya pîrek jê re dibê dema din ki kew gotiye îhtiyacê we çi hebe ez im serî ka sibê here balê jê re beje bira xaniyê me xweşik bibe lo xanîkî tamîr filan bêvan ya dibê kew e wê çawa xanî çêke filan dibê here jê re bêje. Neyse şerê şeveqê viya diçe wan dera gazî dike kew kew kewê xweş e kewê nikule sor û kew difire tê li berê datîne. Dibe te xêr e dibe wela pîreka min gotiye ya bi Xwedê hema karibûna xaniyê me xaniyê me dirov dike xirbende ye xanî kişa xweşik dibê here îhtiyacê we hatiye serî. Û kew difire diçe mêrik dibê ka ka wiha got filan tê malê heqeten ku xanîkî xweşik eyn şûna wî xanî da tişkî pir xweşik çêbiye balkona wî pîreka wî ser balkonê rûniştiye filan kêfa wî tê pîrek dibê binê te te çû got xaniyê me xweş bû. Ê dû de baş e mala kew ava be. Heftekî dimîne pîrek êvar dibê dibê rabe here jê re bêje Xwedê vî awayî nabe. Ê çi? Here bêje ez dixwazim bibim mezinê vî gundî. Aman yaman hurme em feqîr in belengaz in. Here bêje dibê here bêje dibê. Selam reva dibe diçe wî mewqiyê gazî dike kew kew kewê nikul sor kewê pî xweşik kew difire tê li ber datîne dibê te xêr hatî çi? Dibe wela pîreka min dibê ez dixwazim bibim mezinê vî gundî. Ê dibê here îhtiyaca wê temam hatiye jî. Tê. Tê malê ku heqeten way dora xaniyê wan way muhafiz hene, way mesela xulam hene, pîreka bûye mezinê gund textekî li wir e ser text rûniştiye filan. Pîreka dibê te dî te çi got ez bûm mezinê gund a. Bi emrê min vî gundî hereket dike. Neyse. Heftekê disekine pîreka wî dibê here bêje. Ez dixwazim bibim mezinê vê bilgê. Aman yaman tu çawa bikî naçim eyb e filan e dibê here bijî. Here bijî. Neyse. Mêrik diçe wê mewqiyê gazî dike kew kew kewê xweşik kewê nikil sor kewê pî pir xweşik sorik. Kewek derda derman dike wela kew difire tê li derê datîne dibe te xêr e dibe wela pîreka min dibe ez dixwazim bibim mezinê vê bilgê. Dibe here temam e îşê wê temam e. Mêrik tê dinêre heqeten way îdî daha bêtir mihafiz dora xanî ne daha bêtir ê ku şûr û mertal van zemanê berê şûr û mertal van ne tîrî kevan van ne mihafizin xel tên û diçin pîreka wî ser textekî daha xweşik rûniştiye filan. Neyse. Heftekî bûya wek kêfa xwe dikin. Pîrek dibê ere bêje ez dixwazim bibim mezinê vê dewletê. Aman yeman hurme ma bes e ma heta vir te hatî em belengaz bûn feqîr bûn xanî me tije zêr in filan in bêvan eşe dibe ere bêje. Diçe. Diçe gazî dike kew, kewê xweşik, kewê nikil sor, kewê pîyê xweş, kewê derda derman dike. Kew tê dibe te xêr e. Dibe wele pîreka min dibe ez dixwazim bibim mezinê vê dewletê dibe here temam e daxwaziya we hatiye cî. Mêrik tê. Mêrik tê dinêre heqîqeten daha wisa Xweşik tişkî çêbûye, xaniya wan bûye weka sarayekî û textekî daha xweşik wa li wê derê ye û ser text rûniştiye û li dora wê hene û ê ku li derva hene û mihafiz hene û filan û xelk tên û diçin û filan û bêvan wezîrê wê qomutan filan. Neyse heftekî dikeve arê jinik dibê here. Here dibêje re bêje ez dixwazim bibim mezinê dinyayê. Eman, yeman, hurme, bes e, yaw mezinê dinyayê tê çi bikî? Tu bû tu bû mezinê vî gundî, tu bû mezinê bilgê, tu bû mezinê dewletê tê. Na here bêje dibê. Wellahî tu neçî dibê ez ê te bigirim têxim zîndanê, tu zanî zîndana min jî heye ha. Ez îndî bûme qral. Neyse mêrik diçe. Mêrik diçe Bakî cemidî tê, bakî cemidî tê, wisa ewr û esman li hev dikeve, mêrik ditirse ji xofa Xweda ditirse filan tirs dike ez herim neçim neyse diçe. Gazî dike kew, kew, kewê xweşik filan bêvan kew tê dibe te xêr e. Kew jî parî bi ewk tê. Weka berê bi kêf nayê. Xeberdana wî jî wisa ka berê xweş nîne. Dibê wele ke wê delal pîreka min dixwaze ve mezinê dinyayê dibê her here daxwaziya we hatiye cî. He tê tê dinêre ku heqeten wa îca textekî zêr çêbiye ser textê zêr rûniştiye li vî alî wezîr dorê ne li vî alî wezîr dorê ne wezîr dorê ne heta wî alî tev însan in qoruman e Başxanê dewleta hatine û ê ku pê re xeber didin û ê ku diçin û ê ku xwe navê xwe li ber derî yaz dikin û wê werin û kingê xeber didin falan bêvan. Neyse kêfa wan tê heftekê bî awayî dewam dikin. Jinik êvarê nav cada xwe vî alî diqelêbe, vî alî diqelêbe, vî alî diqelêbe. Dibe zilamo dibe çi. Dibe here jê re bêje ji gewra. Ez dixwazim bibim Xweda. Mêrik dibê neazallah tu çi dibêjî tu kufir bû here dibê. Here bêje dibê. Ez ê çi bikim ji başxantiya dinyayê dibê. Here jê re bê aman yeman mêrik dibê ez naçim ez ê çawa herim. Xweda yekî tenê dibê here bêje wellahî tu neçî ana ez emir dikim wê wê wezîr werin wê esker werin wê serê te jêkin. Serê te wê jêkin. Here bêje dibê. Ne rast. Dibe şefeq. Mêrik dikeve rê, tirsekî dikeve dilî wî, tirsekî dikeve dilî bakî wisa şîddetlî tê ku dara darê qalin ji kok va radike ewr û esman birûsk, zîpik, ba, bahoz, berf. Tirsekî ecêb ketiye dilî wî gavkî pêş de çi gavkî paş de tê û ez neçim wê min bikuje û ez herim ka viya hal viya nabe haşa haşa sime haşa işte yanî filan neyse diçe gazî dike hema bi zor. Deng jê dertê kew kew filan. Kew tê. Kew tê bi awa bi tirsekê awa ew xofa kew dikeve dilê mêrik. Ê mêrik îmana wî heye, mêrik zana xweda yekî tenê ye, viya wê çawa bije, ji navî xerifiye falan. Kew bi dengekî awa nexweş bi te xêr e dibê. Wela dibê daxwaza pîreka min ev e dibê dixwaze bibe xweda. Dibê her. Here dibê. Mêrik tê. Here dibê tê bivîne ana. Mêrik tê pepûk, reben, ew saray çi ye, ew textê zêrîn çi ye, wax wan wê wan şatafata, wan qormaya wezîra çûne tekrar biye xaniyê wê berê û disa weka dilop tê û xanê rûtûbet dike û cilê wan qetandî, xwarin tune ku bixwe û jinikê destê xwe daye ber ewa stiyê xwe diponije, mêrik dibê ez bêjim jinik dibê nebêje. Dibê nebêje dibê. Me şükür nekir jinik dibê ewa serê me dibê. Dibê ez fehş bûm jinik dibê. Ez xerifîm dibê. Min xwe winda kir dibê. Guc û quwet hat min ji min têrê xwe haşa ez û me ka çi mesela nî. Çû ew ka berê. Îca gelê temaşevana heviya çêrokî bû kî çi dersê derxist kî çi dersê dernexist anî berê baxlebî şevê zivistanê şevê dirêj bi van çîrok mîroka zeman derbas dibû hat bîra min min got ez bêjim dersekî tê de heye. Rebê alemê rebekî tenê ye xwedayê me ye. Em evd in. Em ji rebê xwe bixwazin. Ku da me nîmet e, ku neda me jî hîkmetkî tê de heye demekî. Hîkmetkî tê de heye. Îca meriv tarîxa dinyayê dinêre ku meriv li Quranî Kerîm dinêre Xwedayê Teala ti tiştekî haşa suma haşa boş negotiye. Eva Quranî Kerîm Bismillahirrahmanirrahim suretê Elaq Dibê Bismillahirrahmanirrahim kella inne kella innel insane la yetgha an ra'ahu istaghna inne ila rabbike ruc'a. Dibê insan muhaqqaq nankor e. Xwe hinda dike. Ji wî tirexê bi tenê têra xwe dike. Ti kes bi tenê têra xwe nake. Bizanbin ku veger dîsa ba xwe daye. Em ê vegerin bal xwe da. Îca ku meriv tarîxê jî dinêre, meriv dora xwe jî dinêre, nas û dostê xwe jî dinêre, meriv dinêre heqeten wisa gava guc û quwet û pere dikeve destê hinek însana xwe hinda dikin. Nemrûd jî haşa sima haşa ku ez xweda me çûbû jî kermêşekî ket pozê mêjî wî mêjî wî serî da bela wela kir. Fîrewn jî got ez xweda me haşa di binê behrê de ma îro îro Cesedê wî li Îngiltere li muzeyê. Xweda Teala gotiye te îbretê alem bihêlim ji dinyayê re, îbretê alem bihêlim. Eynat û gucê pir perê pir car heye însana hinda dike. Ebû Cehil got çend cara dibê wellahî dibê ez zanim ku Muhammed pêxember e dibê ema li zora min çi çima çima ji me re nayê pêxemberî ji wan re hatiye dibê. Zanibû ku pêxember e ema îman pê nanî. Meriv îro meriv îro li dora xwe jî nêre hinek însanê ehlê xweda bûn, teqwa bûn. Bi rehm û şefeqet bûn ku hinkî perê wan çêbû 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 dev ji însaniyetê dev ji her tiştê berdan dest bi zulmê kirin xweda ji bîra kirin. Su'leba jî sahabîkî Hezretê Resûlullah bû, belengaz bû, Hezretê Resûlullah ji re hinkî pez mez ji sahabiya send û Su'leba zengîn bû, zengîn bû, zengîn berê berê her wext dihat camiyê, her wext sibê nîvro esir mexreb êvarê roja xutba paşê kêm kir kêm kir paşê roja înê hat paşê pirî pezî wî dewarî wî çêlekî wî filanî pir bûn Çû di nava wadiyekî de Mekê Medînê de wadîka pir mezin ne dey heb şivana girt li wan nihêrt ne zekata xwe da ne li mêj kir ne filan kir bîk îhtîmala li gor îhtîmala qewî ku an dibin li ser kufrê jî çû yanî mal û milk li dinyayê dimîne dinyayê şeref bi meriv re dimîne îman bi meriv re dimîne îbadet bi meriv re dimîne tiştek meriv kê ew meriv re tê qebrê mesela û piştî meriv jî. 100% însan ji meriv wê xeber din. Ya wê bêje rehma Xwedê li be çiqa însankî baş bû ya jî wê lanetê li meriva bibarînin yanî. Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibêje ki leîn şekertum le ezîdennekum ve leîn kefertum inne ezabî le şedîdun dibê şukurê me bikin ji min ku ez nîmetê xwe zêde bikim. Eger ku hûn şukur nekin ezabê Xweda jî heye. Abinê vê jinkê şukur nekir, feqir bû, feqir bû, tek re ji para hat. Ama êdî qediya çiqa ji bêje ax wa destê ber sê xwe qediya yanî te şukur bikina tu feqîr bû belengaz bû xanî çêbû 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 ewa paşê te toqile danî. Îca ez bala didimê ki hinek însanên me hene bûne fabrîkator, xwe bûne xwediyê gunda, bûne filan, beyvan berê berê feqîr bûn belengaz bûn ji wan re lev hatiye awha bi mezinayî xelkê din hey Du quruş pere dide yekî jî çavê wî de derdixe mesela. Halbikî vîya we nîne mesela em ji para her em jî berê wisa bûn yanî. Em jî berê feqîr belengaz û em ji bîra nekin yanî. Îca înşallah teala em ê bi hev re vê çîrokê dersekî derxin hîkmetkî ti de heye em ti car fexr nebin Rebê me Rebê alemê ye. Pêxemberê me Hezretî Muhammed Mistefa ye. Quran Kerîm kitaba me ye. Kabe qîbla me ye. Û cennet û cehennem jî heye em ji bîra nekin. Hesab û kitab em ji bîra nekin. Ti carî ti carî me cilekî li xwe kir, perê me çêbû, ereba me çêbû, filan çêbû em fexr nebin, em li binya xwe binêrin, em ji Rebê xwe re şukir bikin, şukir. Ku Rebê me ku Rebê me ji bona daha bêtir li me binêre, ji me hez bike ku şeytan zor nede me îmanê ji me nestîne. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.